Milê temaşevanên hêja li Batêlê kevirê bingehînê 11 projeyên xizmetguzariyê hatin danî giringiya van projeyan ji bo Batêlê û giringiya Batêlê bixwe. Eyser Cercîs rêveberê nahiya Batêlê mêvanê min e ji stûdyoya me ya Duhokê. Silav bo te kekê Eyser. Kekê Eyser giringiya van projeyan bo Batêlê çi ye? Ev proje çi digirine nav xwe ger tu min agahdar bikî? Fermo kekê Eyser. Belê. Sebaret nahiya Batêlê hêk ji wan nahiyê gelekê gev ne ku dumaka dî tesîsa damezrandina dewleta Iraqê bûye nahiye û serdemê hikmeta Herêma Kurdistanê dîsa bingehê hate vebixul nahiye li gundê Asî bû piştîngê hate veguhastin bo komalgeha Batêlê ku nûke ji Lwêrê ye. Û hekû me amaje pê dayî ev rike jî dîsa çendîn proje hatine encamdan. Berê binyatî bo 11 projeyê here giring li deverê hatine encamdan. Kertê perwerdê û kertê saxlemiyê û kertê karebê û her wisa kertê avê û rêkawbana û dîsan bajêrvaniya û bi xwe ve digirîtin. Rastî giringa giringiya van proja têtin ku ev çendîn sal bû ji ber nebûna parê pêwîst an ku vê qeyrana aboriya ve çendîn sala hemî deverê Kurdistanê vegirtîn. Wekû pêdivî proje nehatîne encamdan. Ev li dîv beyana jimare yek ya sala 2024 ya Wezareta Navxwe li dîv rezamendiya cenabê Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê ku rezamendî serkirî li terazandina nahiya Batêlê ser qeza Sêmêlê ve ku hatiye likandin ser qeza Zaxo ve Îdara Serbixwe ya Zaxo ve. Tu wî wextî da jî me çendîn di projê te re girdin ku girêdayî jiyar û jiyana xelkekî ve girêdayî me bilind kirin û bo îdara serbixwe ya Zaxo û elhemdulillah razamendî li ser hate kirin û ew rike li rêwresmekê îkcar hejî da bi hazirbûna berê Waliyê Zaxo Seyda Godar Şêxo û çendîn daîrê peywendîdar û qayimqamê qeza Zaxo ew rike li Batêlê amade bûn û ew proje hatine ragihandin ku di ayîndekê nêzîk de dê dest bi kar bin. Kekeyê ser giringiya van projeyan ji bo Batêlê çi ye? Ji bo xelkê Batêlê, nişteciyên Batêlê giringiya van projeyan çi dibe? Çi kargeriya van projeyan dibe? Fermo kekeyê ser. Gotiye gelek giringên bo vî xelkê bêne encamdan çiku gelek gundan ku komalgeha rêka û banê wana yê serekî heta nuke yekcar netxweş bûn hindek wana hindek komalgeh ji wana pêdivî projêt avê bûn torêt avê ne û her wisa embarêt avê dîsanî dî jî pêdivî girêdana kareba giştiye projêt avê de ku ev çendîn sal e bi rastî îhtîmada wana ku dibêjin ser kareba giştî bû kareba giştî jî hinde cara bê serober bûye. Ev cara vê carê de ke bêne girêdan wan projeyê kareba projave dê yekcar ev arîşe dê şiwangû komalgeha û gunda vebitin. Her wiha Guhdar Şêxo serpereştiyarê îdareya serbixwe ya Zaxo diyar dike ku nahiya Batêlê di warê çandiniyê de herêmek stratejîk e ji bo Zaxo, ji bo Duhok, ji bo tevayiya Iraqê. Vê derbarê de ger tu hin agahdariyan bide me kekeyê ser ew giringiya stratejîk ya Batêlê çi ye? Kerem ke kekeyê ser. Belê, bi rastî nahiya Batêlê ji wan nahiyê here giring e li deverê. Giringiya wê jî tê tin ku bi rastî nahiyeka stratejî ye. Nêzîkî 240,000 donemê erdê çandinê me heyîn wêrê û salane em şên bijînî salka xwarinê ye li parêzgeha nûke ya serbixwe ya îdara Zaxo. Her wisa rêberekê îkcar baş dikevte ser rîbarê Dicle. Dîsan çendîn ya zengîn e kanzayê xwe yê siruştî ve û dîsan gelek şînwarê lê heyîn û dîs gelek cihê yê geşt û guzarî jî lê hene. Eke ve bête îstîsmarkirin awê dî yanî tu wê bariyê de me dê dahatekê îkcar bazin dê bo îdara serbixwe ya Zaxo vegirte ve. Kekê ser niha nahiyeya Batêlê di dema kabîneya nehem de weke nahiye hate naskirin. Her wiha Serokwezîrê Hikûmeta Herêma Kurdistanê giringiyek taybet bo nahiya Batêlê dide. Gelo planê hikûmetê ji bo pêşerojê ji bo nahiya Batêlê çi ne? Di wê derbarê de ger agahdarî li cem te hebin, fermo kekê ser. Sebaret wî babetî ev rikewe ku me amaje pê da 11 projeyê stratejîk here girîng hande encam dan bo qonaxa yekê û li ber e bo qonaxa duwî jî dîsa hande projeyê gelek girîng bêne encam dan bo wan gundavê vê qonaxa yekê dawid nebûn. Ew ya dî jî me divête weko nahiya Batêlê bête tehiyekirin an ku dabînkirin ku anîdekê pêşerojeka yekcar nêzîk de bite qeza. Bo vê çendê jî ki me girîngeka yekcar zor da senterê Batêlê ve ku hinde projeyê girîng di vê qonaxa yekê de bên encamdan da ser û sîmayê nahiyê bête guhertin. Bo berev qezayê her wisa me daxwaz kiriye ku hinde erdê wê ku Batêlê de Bête îtfakkirin ayîndeyî de û pêşerojê de da çendîn rêveberî û dam û dezgehê ku ê berî nûkene bin da bêne damezrandin li nahiya Batêlê. Kekê ser tu mizginiyên gelek baş bêguman didê nişteciyên xelkê Batêlê. Pêşwaziya xelkê, pêşwaziya nişteciyên Batêlê ji bo van projeyan çi ne? Kerem ke Kekê ser. Pêşwaziya xelkê Batilê bi rastî rengvedaneka îkcar mezin hebû ev rike û hemî amade bûn û dilxweş bûn û di wê rê de yanî ez kirime ku bijim kirime wekîlê xwe ez di rêka çavka televîzyona we de spasiya Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê bikim her wisa Waliyê Zaxo Seyda Guhdar Şêxo Qayimqamê Qeza Nawendiya Zaxo jî û hemû dam û dezgehê te Hikmeta Herêma Kurdistanê ev ê pis nûkel qeza Zaxo ve gelek pê dilxweş in rastî û ya dî jî ke me ku bi wextê xwe de dikevin de yanê her wisa devera Batêlê dikevin de bi ser Zaxo ve ew ke ku dibêjin cayeka dî zivrî ve dîdeyê xwe yê yê kevnê caran bi vê çendê jî gelek û gelek jî pê dilxweş in. Spasiya te dikim Rêveberê Nahiya Batêlê Kekê Eyser Cercî ji Duhokê li gel me bû.